Çeklên silav ji bo te li Helebê ev kampanya paqijiyê hatiye destpêkirin. Dixwazim nas bikim bi pêşengtiya şaredariya gel li gel xelkên vê taxê ye û rojê an jî hefteyê çend roj in ev kampanî birêve diçe ji bo paqijkirina wan taxan. Belê Bêrîtan silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan jî. Bi rastî Şaredariya Gel a bajarê Helebê bi taybet yê taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi rastî bi hatina meha havînê û ji îsal jî bi taybet gelek projeyên girîng dane destpêkirin. Pilindsaziyekî gelekî baş û xurt jî dane destpêkirin. Ji xwe jî îro jî di çarçoveya pilindsaziyên îsal yê ku Şaredariya Gel daye destpêkirin. Ji xwe jî îro niha di van kêliyan de jî ji xwe jî em li cihê vê derê ne yê ku kampanyaya paqijiyê dane destpêkirin. Bi rastî bi pêşengtiya Şaredariya Gel a Taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê ev kampanyaya paqijiyê hatiye destpêkirin. Ji xwe jî mirov dikare bêje bi dirûşmeya em bi hev re bajarê xwe paqij bikin. Lê tiştî ku balkêş ku hemû saziyên li vê derê meclîs, komîn, rêxistinên jinan him jî partiyên siyasî Tevlî vê kampanyayê bûne. Bi rastî ji saetên sibehê ve li her sê taxan yanî li taxa Xerbî û Şerqî û ya Eşrefiyê jî ji vê sibehê de hemû bi hev re bi yek destî bi yek rihî ev kampanyaya paqijiyê dane destpêkirin. Bi rastî yanî tiştekî baş e ku kar û xebatê şaredariya gel Bi taybet di vê demê de ev zêdetirî çend hefteyan e gelek projeyên xwe eşkere kirin, gelek projeyê girîng dane destpêkirin. Ya herî girîng jî ev bû, ew jî kampanyaya paqijiyê bû. Ji xwe jî weke ku xistine pilinsaziya xwe ku wê hefteyê rojekê, roja pêncşemê, yanî hefteyê rojekê wê bixin pilinsaziya xwe, hefteyê rojekê wê ev kampanyaya paqijiyê wê pêk were, wê were destpêkirin. Ji xwe jî ji bo ku zêdetir Em di derbarê vê yekê de çima bi taybet girîngî dana hemleya paqijiyê hemû kolanên her du taxan paqij bikin, bi taybet jî di meha havînê de weke ku her kes jî dizane di meha havînê de gelek nexweşî çêdibin, gelek yanî tiştên ku mirov pê bandor bibe çêdibin. Ev hemleya paqijiyê çiqas girîng e ji bo kesên ku li vê derê jiyan dikin, ev paqijiyê kolanên xwe, paqijiyên bajarê xwe çiqas girîng e em zêdetir nas bikin. Niha bi me re ye mêvanê min Emîne Beyrem ew jî Rêveberiya Şaredariyê Ger Gel a Taxê Şêx Mexsûd Eşrefî em ê zêdetir ji bo ku em nas bikin çima bi taybet ev proje yan jî ev plansazî xistine vê demê em nas bikin. Heval Emîne tu bi xêr hatî. Quwet bê ji we re. Bi rastî gavekî girîng e ku we wek şaredariya gel li vê derê bi taybet We kampanyaya paqijiyê daye destpêkirin yê herî balkêşî ku hemû saziyên li vê derê tevlî we bûne. Ez dixwazim vê yekê jî ez nas bikim tu ji me re jî parve bikî. Çima yanî encamê we ji vê yekê çi ye? Çima bi taybet di vê demê de we ev hemle da destpêkirin? Em jî spasiya we dikin û qenata Ronahî. Zatê îro ev hemle me dest pê kirî li her sê taxayê Şêx Mesûd û Eşrefiyê û em bên li bajarê Helebê. Ev jî pêngava duyemîn e ku hemleyê ku me dest pê kirî em bi hev re bajarê xwe xweşik bikin û hîro bi tevlîbûna hemî sazî, partî, tevger ku em kanibin bi hevdu re vê bajarê xwe xweşik bikin. Hemî rêxistinên ku di hundir Helebê de hene bi me re tevlî vê hemleyê bîne. Ser vê esê jî yanî ku em kanibin hedefê me yekemîn ê ji bo vê hemlê tewîyekirina milet. Ku çawa ku çanda paqişiyê bi pêş keve di hundir taxê de û her kes xwe berpirsarî paqişiyê taxê xwe bike. Hedefê yekemîn ji bo vê tiştî ye. Yê duyemîn jî em li peyşê nexweşiyê yê ku niha pir bela bûye em bên hebê salê ye, em bên nexweşiyên din hene. Pêşî ku di vê dema havînê de we jî xuya kir. Ji ber ku havîn rastî jî pir nexweşî li pêş dikevin, em bên mêş û pêşî zêdetir in. Ser vê esasê hîro me jî vê hemla dest pê kir. Hemle jî me ser pênc qita xwe parve kiriye. Pênc qita niha bi hevdu re tevlî aliyetê me û tevlî em bên endamên ku di hundir saziya de, di hundir komîna de, di hundir meclîsa de bi me re muşereke dikin, bi me re alîkar in. Em bên taxa Xerbî, taxa Şerqî û taxa Merûf û taxa Eşrefiyê nû û kevin û em bên Benî Zêd. Ev her 5 qitayê ku niha me bi hev re dest pê kirî, rastî jî ku hiro em kanibin yanî giranîkî xwe bidin vê paqişiyê, giranîkî xwe bidin vê hemleyê, giranîkî xwe bidin em bi di hindir taxê xwe de û ku em bihêlin yanî civak û şaredarî bi hevdu re çawa ku têkilî xwe çêbibe, çawa ku em bin bi hevdu re her kesek xwe bi yanî bidin nîşandan endamekî şaredariyê û şaredarî jî zate ji gel e. Ev jî rastî jî em dibên bangayê me jî ji bo hemû kesên ku di hindir her sê taxa de jiyan dikin, destê xwe bi hevdu re destê bele şaredariyê kin, mil bi mil em bi hevdu re kanibin li hemberî vê nexweşiyê, li hemberî vê em bên hebên salê, li hemberên ku ev çanda ku ne çanda Miletê me yê ne ku çanda em bên hedaretekî wekî tê xuyakirin, em bi hevdu re vê bajarê xwe xweşik bikin. Lê carekî din ez dibêm em bi hevdu re ku kanibin destê xwe destê hev dikin, milê xwe bi milê hev didin ku em kanibin bajarê xwe xweşik bikin. Em tenê ne şarederî berpirsiyarê paqijiyê ne, her kesek xwe berpirsiyar bibînê û ev jî ev çand bi pêş kevê, ev tewîyekirinê civakê bi pêş kevê. Li ser vê esê em dibên Ev miletê ku di vir de bi salan jiyan kiriye, ev miletê ku bi salan tekoşîn kiriye, ev miletên ku bi hezaran em bên şehîd dane di vê taxê de, em li xwedî şehîdê xwe derkevin, li xwedî kedê xwe derkevin, li xwedî emekê xwe derkevin. Li ser vê ez sê carekî din dibîn gelê Şêx Mexsûd gelekî pir rêzdar û hurmet em nêzîkî wan dibin. Ê ku berxwedanî kirî em serê xwe li wan re ditewînin û em şehîdê di wir de bi bîr tînin. Û em dibên ew rihê şehîdên ku di vê taxê de canê xwe dane, nehiştin bûstik di vê taxê de jî herin, em jî wek gel em şopdarê riyê wan bin û em dibên bijî gelê Şêx Mesûd, bijî berxwedaniya Şêx Mesûd û spas ji bo we. Belê gelekî spas, carek din quwet be ji we re. Sax be heval. Belê gelek spas. Belê Brîtan ev bû weke ku mêvana min jî diyar kiriye ku gelê taxên Şêx Mexsûd û him jî şaredariya taxê ew bi hev re bi yek destî bi yek rihî alîkariya hev dikin ji bo paqijkirina her du taxan. Wê bi hev re di demê pêş de jî wê hewl bidin ku her tim paqijê her tim taxên xwe paqij bikin, kolanên xwe paqij bikin ji bo xwe ji hemû nexweşiyên ku di havînê de biparêzin û him jî bi yek destî bi yek rihî wê projeyên xwe ji bo demên pêş de wê projeyên xwe jî li dar xînin. Bi rastî mirov dikare bêje ku ev demeke şaredariya gel bi rastî kar û xebatekî baş û girîng dide meşandin bi taybet di hundir taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî de û piştî ku peyman jî hatiye îmzekirin bi rastî gelek projeyên girîng dane destpêkirin. Ji xwe jî beriya demekê jî ku me behsê kirê garaj li vê derê jî hat avakirin. Him kêlek wê jî çarxareya bi navê Şehîdên Şoreşê jî da destpêkirin ava kir. Him jî niha jî em dibînin weke ku kampanyaya paqijiyê jî weke pilansaziyekê xiste projeyê xwe ku wê heftê carekê jî Wê ji bo paqijiya her du taxan, wê heftê carekê jî wê dest bi paqijiyê her du kolan bike. Bi rastî ez dikarim vê yekê jî bêjim ku gelên taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê him jî şaredariyê gel bi hemû saziyên xwe bi hev re bi yek rihî, bi yek destî ew bi hev re dibin alîkar ji bo ku her tim bi civakê xwe re bibin alîkar ji bo ku her tim her du tax Mirov dikare bêje paqij bimîne û weke ku destpêkê jî berxwedaniya xwe berdewam bikin. Gelek spas dikin nûçegihana me Çeklên Birîmo ku tev vî awayî dikarîbû xebatên şaredariya gel di warê vê kampanyahan de li gel me û li gel bîneran parve bike. Gelek spas û mala we jî ava.